Ji Helebê Mihemed Fewaz endamê Parlemana Sûriyê li gel min e. Birêz Fewaz bi xêr hatî. Berê Sûriyê digot heta ku Tirkiye ji nava axa Sûriyê dernekeve wê tu hevdîtin li gel Tirkiyê çê nebin. Sûriyê hîn li ser wê gotina xwe ye yan jî êdî wê mercê wî şertî datîne aliyekî yanî weke merc danayîne ji bo hevdîtinan. Êvar baş bo te û temaşevanên hêja. Helbet hêj em pabend in bi binemayên me yên niştimanî. Ev yek li ser me naskirî ye ku li ser Sûriye û ser kirdayetiya Sûriyê jî naskirî ye. Çi kesê destêwerdanê di nav xaka Sûriyê de bike bi bêyî rezamendiya serkirdayetiya Sûriyê ew nayê xwestin û em wîna naxwazin. Yanî niha hîn birêz birêz Mihemed Fewaz meselen belê. Hêzên Tirkî û yên ku alîkar pê re li jêr sîbera ne rezamendiya serkirdayetiya Sûriyê Ew hebûna han li cem me nayê qebûl kirin. Aha. Berdewam bike ez dibîsim yanî tercüme simultan çê belê min hez kir vê bizanibim. Niha beşekî mezin bi taybetî li ser sînorê navbera Tirkiye û Sûriyê de di bin kontrola Tirkiyê de ye. Ji Efrînê bigire Ezaz e, Bab e, Cerablus e, hindik ji Minbicê ye, Girê Spî ye. Serê Kaniyê beşekî mezin, beşek ji Idlibê ye, ji parêzgeha Idlibê. Baş e yanî berî hevdîtinan wê Sûriyê ji Tirkiyê bixwaze ku ji wê derê derkeve yanî berî hevdîtina Erdogan û Esed. Em weke dewleta Sûrî Rêzgirtinê li her kesê di opozisyona niştimanî be, her kesê dijberê niştimanperwer be ku ew kesekî cihê rêzgirtinê ye. Lê opozisyona çekdar ku helwestên ne niştimanî li hember dewleta xwe digire û li dijî dewleta xwe ya rewa radiweste, em li dijî wî kesî ne. Gelo dengê min tê bihîstin? Min min behsa opozisyonê nekir, min behsa hebûna hêzên Tirkiye li Sûriyê kir. Yanî min xwest vê bizanibim. Berî hevdîtina Erdogan û Esed dest pê bike, wê Sûriyê ji Tirkiye bixwaze ku ji nava axa Sûriyê derkeve. Hez kir vê bizanibim. Me tevan dît ku civînek li ser asteke bilind di navbera wezîrên berevaniyê yên Tirkiye û Rûsya û hebûna wezîrê berevaniyê yê Sûriyê jî ew civîn hate lidarxistin û gihiştin lihevkirinekê li ser ajendayekê ku li ser xakê û zeviyê bê cîbicîkirin. Eger ew ajenda her tiştê ku ji aliyê din hate xwestin Têka bi warê cîbicîkirinê ev bibînin, em ê bibînin ku gavine erênî û baş bêne avêtin di paşerojeke nêzîk de. Lê derbarê tiştê ku dibe bibe yan jî wê çi bibe, ez weke welatiyekî Sûrî ez naxwazim û qebûl nakim ku çi serbazekî Tirkî li nav xaka Sûriyê hebe bi bê rezamendiya hikûmeta Sûriyê. Sûriyê Problemên xwe û Qesedê Hêzên Sûriya Demokratîk çawa çareser dike? Ji bo zanyarî HSD weka tê naskirin Hêzên Sûriyeya Demokratîk projeyeke cudaxwaz li cem peyda bû. Ew dixwazin ku vê vê projeya xwe bidin nîşandan bi navê Rêveberiya Xweser yan jî otonomî. Lê em dibêjin Hikûmeta Sûriyê tiştekî hevşêweyî otonomiyê ye yan jî rêveberiya xweser e. Ew jî rêveberiyên xwecihî ne, ew jî hevşêweyî tiştê ku Hesedê dixwaze lê ne weke federaliyê weke ku ew dixwazin. Lê dema ku pirs cudabûn be ji dewleta Sûriyê ev tiştek ji dewleta Sûriyê jî û ji Tirkiyê jî. tê redkirin û nayê qebûlkirin û pejirandin ku ew jî naxwazin bûnyetiyek ya strakturek bê kirin li dijî serweriya Sûriyê be HSD daxwaza bêhtir ji carekê daxwaza danûstandin û diyalogê li gel hikûmeta Sûriyê kiriye ev tiştekî neveşartiye. Lê diyar e kesê ku HSDê bi kar tîne ji vê yekê naxwaze û nerazî ye ji vê yekê. Ji ber vê yekê HSDê tiştê ku jê hate xwestin nikarîbû cîbicî bike ji bo yê ku bikaribe bike rehembêza welat. Çima min pirsa QSDê kir birêz Mihemed Fewaz ji ber ku Tirkiye dibêje yanî yek ji hedefa wê yek ji hedefa wê ew e ku Rêveberiya Xweser û Qesed nemîne û ew dever ji bo hikûmeta Sûriyê werin radestkirin. Eger Qesedê ew mentîqe, ew navçe radestî hikûmeta Sûriyê nekir, Sûriye hazir e li gel Tirkiyê şerê Qesedê bike. Birayê hêja ne ku alîkariya Tirkiyê lê ka dewleta Sûriyê bi erkê xwe yê destûrî radibe çi strakturek ku ji serweriya Sûriyê û serweriya dewleta Sûriyê derkeve ew li derveyî yasayê kar dike. Êdî ji erkê dewleta Sûriyê û ji erkê artêşa Sûriye ku van navçeyan xakan vegerînin nav jêr serweriya dewleta Sûriyê lê ne ji bo alîkariya Erdogan e lê ji erkê dewleta Sûriyê ye ku hemû xakan xaka xwe vegerîne jêr sergirdayetiya xwe û kontrola xwe. Ev tiştekî rewa ye. Û hemû dewlet xaka xwe diparêzin û lê çima êdî wê li Sûriyê strakturek li derveyî desthilata hikûmeta Sûriyê yanî mumkîn e yanî Qesedê ku ewqas sal in bêhtirî hezaran şehîd dane, birîndar dane, devereke mezin di bin kontrola wê de ye. Nêzîkî 100,000 şervanên wê hene, yanî petrol di dest wê de ye. Hema wisa weke diyariyekê teslîmî Şamê bike, yanî ew jî dibêjin ne mumkîn e. Yanî divê Şam jî hinek gavan bavêje ku li hev bikin û ne hemû tiştî were teslîmî me bike û weke berî 2011 be. Şam çima wê gavê navêje? Têdigihêjim mebesta ku tu behs dike lê xwe têxe şûna serkirdayetiya Sûriyê ku beşek ji Sûriyê dibêje min şehîd dane û dixwaze cuda bibe ji dewleta Sûriyê êdî wiha dewleta Sûriyê namîne. Ew naxwazin cuda bibin. Tu caran Qesedê û Rêveberiya Xweser negotine ku em ê ji Sûriyeyê cuda bibin. Divê hinek maf bide me, îtîrafê bi me bike. Yanî meselen vê desthilatdariyê qebûl bike. Şervanên Qesedê bibin beşek ji artêşa Sûriyê. Yanî li hev bikin ne ku Qesedê dixwaze ji Sûriyê cuda bibe. Negotiye. Biborîne li Bexdayê biborîne.